Belê temaşevan birêz li ser rewşa Efrînê bi giştî û pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe niha çalakvan Mistefa Şêxo tevlî me dibe. Birêz Mistefa hevdema te baş be. Em ê destpêkê di behsa rewşa Efrînê bi giştî bikin. Eger tu zanyariya bidime niha rewş li Efrînê çawa ye, rewşa xelkê çawa ye, binpêkirinên ku di derheqê welatiyên Kurd de tê encamdan çi ne? Kerem bikin. Şev baş te û temaşevanên hêja re xweşka delal. Ser çavan. Tu zanî yanî ev mîsîma zêtîna û mîsîma reza ev mîsîmna gelekî tehda li kurda dikin, dizi tê kirin, baca tê dînandin, sal bi sal vê awayî ye. Yanî meselen li bi li berî vê li meydana bi hîvarê derdiketin li bi navçeya Bilbilê hîvarê zêtîn dihatin dizîn. Me telefîn Lejna Mazalêm kir, me got ev rewş wilo ye. Li gundê Sêmbala meselen berî vê yekê heyvat diha meşan û derê Lejna Mazalêm çûn û derê. Ew qedexe kirin û girtin. Bes lê di gava Lejna Mazalêm di zêvirê vedigere Efrînê zêde dibigin. Yanî zêde dikin, întîqam dikin ji milet roj bi roj dizi zêde dibe. Yanî gerek îsal guveştina zêtûna 15 diha bi Wek biryara Meclisê Efrînê û navçeyên Efrînê hemle yek 15 rojê ba lê mixabin ji serê heyvê de dest pê kirin ji ber ku dixwazin zêçûna xwe xilas kin û ji ber destên dizan. Hin erebên awarte dizê dikin yanî ên medenî sivîl û hin jî ên leşkerî anasirê fasayê. Mixabin rewşa çiyê cuda ye. Rewşa çiyê navçeya çiyê cudayê Efrînê hemî ye. Baş birêz Mistefa dengê te bi zelalî nagihê nizanim piçekî dengê te qut dibe. Ez dixwazim li ser pêla vegerê jî em bisekinin. Bêguman hate got binpêkirin grûpên çekdar derheqê welatiyên Kurd de li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam in rojane binpêkirin derheqê wan de tê encamdan. Eger em behsa pêla vegerê bikin rojan hîn jî pêl berdewam e ji beriya cejna qurbanê dest pê kirî heta niha berdewam e. Dawîn agahî, zanyarî û amarên vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe çi li cem te hene? Belê, belê veger roj bi roj heye. Lê vê demê de Çîşkê yanî bi kêm bû ji ber ku nexweşa korona li Efrînê zêde bû. Rewşa Efrînê belkî tu gund kes neyê yanî nehatin yanî can canê xwe nedin korona. Yanî mesela Kefrsefrê şeş hatin mirin, Şîrê çar hat mirin. Yanî hemî gund hatin birin dest korona. Ew jî hinek dikîn mufteal bû. Ji ber wê de hin vegerîn kêm bû. Lê mixabin dîsa hene. Û ji PYD de jî gelek rê hatin girtin. Rê li piş ê pîşa ên vedigerin li pîşa wan hat girtin û wan jî hezerê xabirin kêm bûn. Lê roj bi roj hîn heye. Yani meselen duho malbetek ji Bilbilê navê wî Mihemed Norî Xedemo ji Bilbilê bû. Ew zavê mala vera ji bi leqeb dibên mala Pîqut li gundê Zarê bû vegerin. Yani roj bi roj vedigerin lê ne bi zehm yani bi wê zextên berê bi wa hêzê berê. Kêm bû ji ber ku min got ew nexweşe zêde bû û rê jî gelek Li gor li gor agahiyên ber destê te tu dibêje hejmara malbatên ku vedigeriyan ser zêdên xwe hindekî kêm bûye xelk nema bi wî şêweyê berê vedigerin ser zêdên xwe. Niha yanî rojane çend malbat vedigerin Efrînê? Li gor zanyariyên ber destê we. Rojane rojane hene yanî çar mal çar mal bet pênc mal bet heya deh mal bet ene yanî ne wext zextê ber yanî berê roj bi sib vedigerîn vedigerîn 25 vedigerîn lê niha çar pênc roj bi roj hene yanî ti roj derbas nabin vegerîn yanî qut nabê ebedin yani roj bi rojê heye lê ew ji ber vê vegerîn de em dixwazin em hêvî dikin ev bin bêkirinê roj bi roj li Efrînê tên kirin yanî yanî hêzin hebin van biskînin hêzin hebin bişê biskînin xelk ditirsê yanî rexmî wê vedigerin. Belê. Zor spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo bi awayekî rasterast li gel me bû. Spas li ser zanyariyên ku te da me. Temaşe.